Çiroka min bi Xwedê ev layê min çêbû heya vê gavê ez bim textora. Min textorê Şamê, Helebê, min anî vê de, min birî Tirka. Çi ye? Gurçik e. Gurçik e. A. Aha. Gurçikê zer jêr lazim e. Her gurçikê biçûk dibin. Gelek biçûk dibin. Bav jî berî dehroa çû rehmetê. Yanî ew jî emrê wî 19 sal e ne biçûk e. Heya vê gavê la hewle wela quwe em ê çi bikin yanî zer jêr lazim. Em çi bikin ez nizan. Baş, ka kerem bide. Kin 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 meselê we çi ne kin deng kin çi ji we re lazim e û doktor hemû li vê derê ne. Berî giştî em dûrî mewdûa dirin bi rastî ez wekî yekî bi bexş kar dikim li ber vî miletî mewdû em dûrî wî çûne. Destpêka wê kewatirê kewatirê me şafiya ê mutederibin ev mişkile ye. Nexweş gava dire yekî mutederib de mualace dike. Mişkila di diwa derman e dibê em derman nadin. Mecbûr her bikire pere tune ne. A sisiya mersela dana xwînê li ber wê disekinin. Dibê wella tişê nabe tu penaber tu xwînê nade. Teyb xwîn tune be kamê çi bikin. Heta însan bimire xwîna wî safî bibe. Mişkila siya deste de çi ye çi dosye? Giş faylê nexweşan. Aha okey. Yek jê ez im yek jê lawkê min e. Mesela teqarî ra em dirin ba doktora dibê em nadin. Ne şoxlê me teqarî re teyb belkî ez xwe pê serê xwe ez xwe bi hawakî ez xwe derkem îlacekê bîm tala me îlaca min nake. Asya em dûrî mewdû çûn mişkila me ne ne li ba hikûmeta herêmê ye. Em spasiya wan dikin barê wan giran e. Mişkila me li ba munezemata ye bi rastî. Gava em berê xwe didin wan pere ji me tên ka dirin ji kê re bes em dixwazin fêm bikin û min dixwest hinek ji wan hazir bana. Em spasiya Baş kak e, baş, Saman bikin tamam. haziriya wî. Diya ciwan kî ye? Diya ciwan jî li vir kî tu tu baş. Ka mîkrofonê. Hema mîkrofonê bîne. Kak Bixwîn ez spasiya qenata Rûdaw dikim. Kak Bixwîn kufleta min emeliyat jêr dibî. Emeliyata rehm. Çûme misteşfê cem dixtor. Nêzik bike mîkrofonê. Emran Hemdî telba 25 wereqan min dikî. Hesên Hesen Lebîb Hüseynî Kemal vara çîtê ewla suretê wê ne jî. Li vê derê çûye dixtoran. A çûme dixtor. Cem Emran Hemdî û cem Hesen Nebîl Lebîb Hüseynî telba 25 wereqan min dikin. Ji min nayê. Û li misteşfa para min emelî kin ji min nayê. Û rehmê wê dibê serê sedî not notî la me rehm jê bibê. Ew ew Doktor Fawaz eyo li wê derê ew meselana baş zanê. Piştra tamam. Dengê te baş baş nehat. Kî hebû li vê derê? Hêvî ji qenata Rûdaw dikim ku vê A dem bidin. Ka mîkrofonê tamam. Ew em wê ba deng bikin. Zemanê me kêm ne ma. Eger televîzyon ji me re dirêj bike baş dibe. Selamu aleykum. Ser çavan. Bêj. Başî çawayî. Walla beriya diheyva keçikeka min feqîrê tiştek lê nebû. Hema bes got zikê min têşê û serê min têşê min bira raperîn. Du roja sê roja keça min nezîf daxilî serî re çêkirên û warimî û gurçik sekinandin. Min bire ser çi dextorî ku îlaca me nagihê da. Keçika min şixulê heme nexweşiya wê û mirinayê bû 20 ro. Keçika min wefat bû û çû rehmetê. Û yê dîtir ez hatim hemû jî nefsa eradê wê bûn. Digot serê me têşê, digot ûrê me têşê. Me dibire ser çi textorî, digot wela tiştek li wan nîne. Bes got hatime malê zarokê min nexwarin dixwarin û dive reşehan û digot serê me têşê. Wellahî gelekî textor ev textorê Saadallah gelekî alîkariya min kir rastî. Ez qenciya ji bîr nakim. Bes dîsa tiştek distî neqeda û dîsa heta niha jî wellahî ne ji camêrê weke Estaz Reşîd bana zarokê min hemûyê mirin weke ya dîtir. Serê te sabe, tixtor vê derê ne înşallah tî. Alîkarî min re kirin heta piçekî îlac dane wana niha piçekî wê baştir bûna û ez gelekî gelekî memnûn im ji bo însanê ku alîkarî min re kirî. Zilamê min aha vaya şeş zarokê min hene zilamê min nexweş e kesî me yê şixul nîne ne camêrê weke vî van alîkarî min kiriba zarokê min hemûyê mirin ev keça min jî beriya sê salayê jî nexweş e û zarokê min hemû ez xwe jî niha nexweş ketime ji qehra Tiştek ji min nayê bes ji girî ji min tê. Bes camêrê weke vî henekî li min bûne arîkarî. Biçekî nexwe wekê dîn ha dîsa me îlaca dikin. Welleh arîkarî tişta tê distê me mûle didine îlacê û pera û textora. Û ez gelekî spasiya we dikim. Me dixwazim wên min ji bîr nekin qurban. Baş ser çavan. Kerem ya. Spas bo te kak Dilbixwîn û ez spasiya Doktor Saman û cenabê doktora jî dikim. Ez mamosta Reşîd Elîcan im. Mamosta me li Hewlêrê û muawinê qutabxana jîniyar im li Hewlêrê. Ez bi xwe jî nexweş im, min Recefan Uzeynî heye. Bi rastî ev sê sal e ez jî li nav munezematê navdewletî ez kar dikim. Bes bi rastî mixabin min nikarîbû ez alîkariya xwe bikim. Emelî ji me re lazim e û ev emelî li Kurdistanê nabe, hesran li Elmanya. Û emelîk li vê dê çêdibe bi 85 wereqa misteşfek li vê dê çêdibe doktorekî Elmanî tê vê dê çêdike her di heyva sê heyva carekî tê ve emeliyata dike bi heştî wereqa vê emeliyatê dike. Bes bi rastî min nikarî ez alîkariya xwe bikim ez îro alîkariya xelkê dikim heta ji min tê. Ev sê aîla jî îro min anîne ji bo xizmetkarîkî ji ware bikim ji Hewlêrê min anîne. Nêva de jî aîleke ereb jî heye ew jî seretan bi dem û bûhere ye. Û daxwaza min ew e doktorê me çareserîkî ji va haletê me re bibînin û careke dî ez spasiya we dikim û spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikim ku alîkarî zor me re kiriye hikûmeta Herêma Kurdistanê û bêtexsîrê jî. Zor zor spas. Tamam. Gelekî spas destê te sax be. Doktor deqe. Na hûn not bikin baştir e. Pişt ava tu nezanim ne tu dêjî ez zû biaxivim. Kerem ke deqe. Ha. Selamu aleykum. Baş kerem. Nêzik bike nêzik. Nêzik bike. Her du zarokê min telasîmya buara ye. Xwedê ji te re bêlê. Telas. Vir de hinekî vir de were, vir de were. Were pêş bûk te bibîne kamîra. Hûn jî her du werin. Were vê derê. Were vê derê, were vê derê. Ha ha. Navê te çi ye? Navê Remezan. Remezan navê te çi ye? Esma. Baş. Na. Kerem ke bêj. Xwedê kaka dizanê Em di vir de zalimîn. Yanî sê muqabele me re kirin ku sûretê zarokê xwe bînin ji bo fîziya we nehda rojek dîtir ke 20 rojek dîtir kî şila sefera we heye. Ev du sal e ku refda we hatiye. Piştî me yani çar aîle berî me çûbîn. Piştî me eve yanî sed aîlê sax û selîm birine. Zarokê min di vir de zalimîn. Xwedê ez bi xwe dîsk niha min re çêbûye dema dikarim zarokê xwe min. Xwedê got 40 wereqe ji emeliyata te re divê. Dîskira qabê ez çûm dixtor got kêr nayê te emelî kim. Emeliyata te xeter e tê me şilol bibê. Ê Tu çi zarokê min dixwazî, nexweş çi e. dixwazî? Xwedê dixwazim yanî ev munezemeya îlaca zarokê min li vir nîne. Ez dixwazim yanî dîsa ewraqê zarokê min teqrîrê wan min du car dî teqrîr ji wan re birin. Lê ew girêdayî Teqrîrê ne wan tiştek vegerînê. diktor nizam diktor Saman van tiştana baştir zan. Meseleyên nexweşî nexweşên ku li vê derê derman nabin. Pêwîst e derkevin derve. Nizanim çi qas Erê wallah. yani ev Yani tiştekî îlaca wan li vir nîne bes xwîne û hebin. Îlaca wan ji derve diçin ji derve û emelî dikin baş dibin zarokê min nederxistin û tiştek ji wan re Her du jî nekin. nexweş in? Her du telasîmya ne em heft nefs in zilamê min xwe xwedî nîv însan e nikare bişixulê jî ji wan re emil adî ye. Yani ez dixwazim îlaca zarokê min tiştek dî navê. Ya bes îlaca zarokê xwe bikim ez xwe li wa de namînim. Bes min îlaca zarokê xwe divê. Sê muqabil heta min birim muşteşfa par jî nişkî de gotin me refide. Ji ber çi ye? Me telefonê we kirin pênc hejva jî telefonê me nema vekirin. Em her rû hatine Munezemê. Em Munezemê telefonê we nekir. Em hatine vir her rû em tên me yanî vir dikênine wir. Em hatine cem va got tiştik destê me de nîne. Û çima yê xeyrê me destê we de heye. Yanî ji kampes sex zarokê telasîmiya birin. Zarokê min tenê hêlan di vir de. Ji kampes sex zarokê min birin. Her du zarokê min pişt çavên ve dimirin. Walahi her 15 roj e. Heyvek jî naçe xwîn didim wan. Doktor em ez dibêjim dibêjim bira gelek kesê din jî deng bikin. Nîv nîv saet deqeyekê deqeyekê. Nîv tiştekî ji we re bêjim kamîra were ez ji temaşevanan re tiştekî bêjim. Cîmî nîv saetekê yanî nîv saetekê zeman dema me dirêj bû heta saet heşt û nîv em ê biçin lê em ez ê em muhawele dikin hewl didin her kes deng bikin hemû deng bikin Kurd Kurd deng bikin derdê xwe yekser bîne ziman belê Aleykum selam. Li vê derê nêzik bibe. Deqe em ê werin cem te. Hinekî zehmet nebe, zehmet nebe paşkeve, zehmet nebe paşkeve, zehmet nebe, zehmet nebe. Werin. Em hûn ê hemû biaxivin. Hêdî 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 hêdî. تفضل عرب ها عرب عليكم عليكم السلام آه أنا ابني مصاب بمرض الثلاسيميا الكبرى وأنا نازح من الموصل وما عندنا أحد يعني الصراحة هنا فسمعنا نخوشیات نخوشیات تلاسیمیا بخانما ترى کەسێک تنە ئالیکاریە بکە نعم علما ان اني حامل المرض أها. وزوجتي حامل المرض أها. فجبنا طفل مصاب ئەها هون هەرسێ یعنی نعم انا حامل المرض وزوجتي حامل المرض فجاء ولد مصاب مصاب بالثلاسيميا سلامتي. الكبرى الله يبارك فيك اوكي فنتابع هەر سێنە ژن و المنظمات. مێرێ هەڤن کوڕێکی وان چی بووە هەر سێ ژی نەخۆشیین تەلاسیمانە ینی تو نەخۆش بووی تزەوجی خانمە تەژی هەر سێ نەخۆش بوون. والعمليه مكلفه وانا مدرس الصراحه ولحد الان يعني ما عندي حتى رواتب يعني حتى الايجار من وين انت؟ انا من الموصل. من موصل. اي نعم استاذ. فسمعنا في هاي المنظمات وقلنا ان شاء الله بكي ان شاء الله بيها الخير ونقدر نطلع. دكاترة موجودين دكتور الفيدر ايه ان شاء الله. ان شاء الله يساعدونكم. الله يبارك فيك استاذ. باش قال لك سباس تفضل. بله دقيقة ابشي. كم تقارير طبي هنا نظامي. شنو انا خدي فان فرن. خدي فان فان كان باش نقعد المالية. پشت پشت وا بدن پشت وا بدن دکتۆرە باشە تێ چ بێژی کەرم چێ تەنە ئەو خوش ژنێ برایم برایم باشە کەرم کە کنەمە ئەم سپاسی ڕوودا و سپاسی جەنابی دکتۆر سامان دکەن ئیمە لێرە کاک سامان دکتۆر سامان ئەمن قسەی ناکەم وەچی کەلاجە ئەم کە ئەوارەمە ئەم قسەت کەم وەکی هەولاتی کوردستانیمە داوا لە جەنابتان لە جەنابی وەزیر دکەن کە هەندێکی ئاگدارتان لە نەخۆشی خۆمان بێ بە تایبەت یعنی ئەگەر ناتوان مساعدەی سەد لە سەدا بکەن توانن بیتاقەت تایبەت چاکن حەسم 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 مەسەن لە سەدا چەل لە سەدا شێست بوو نەخۆشخانی نەخۆشەکانی ڕۆژئاوای ئەوە یەک هەندێک نەخۆشیژی هەیە حالات مزمینەیە نانا نەخۆشی نەخۆشەکانی ڕۆژئاوا داوا لە جەنابتان دەکەن. باشە مەقسەدم لە نەخۆشخاکانی تایبەت ئی کوردستانە کە دکتۆر سامان هەندێک نەخۆشی ڕۆژاوای لێرە دروست بوونە ئیمکانیاتی وان زۆر کەمە وەچی ئیمکانیاتی نەخۆشی ئێرە تایبەت نییە نەخۆشخانەی پار نەخۆشخانەی ژین نەخۆشخانەی نەخۆشخانەی گەورە هەنە مساعدەی مە ناکەن ئەوە یەک ئی دوو هەندێک حالات هەنە دکتۆر سامان یعنی تقاریر هینایان تقاریر لەگەرم نە کە لێرە عیلاج نییە حتا لە کوردستان نووسرایە ضمور عضلي وضمور عصبي لا يوجد له علاج في كردستان قالك نخوش انا دكتور باري دكتور باري دكتور سمان فأم حز ودعواش دكن كأنكو هندك زغط لمنظمات بكن باعتبار منظمات هر لبن آلي ودا اشتكن أليره. قالك سباس. دق يك دقيقة يك دقيقة دقيقة. هون دقيقة. هناك بيدنگ بن بێدەنگ بن بێدەنگ بن بێدەنگ بن. هەنێکی بێدەنگ بن زارۆکین خۆشی بێدەنگ بکەن بکو هەر کەس بکەرە بێ واخ کەرم کە وەرە بێدەن ها کەرم کە وەرە بێدەن. سرطاني مريا. أو سلامتي به. صابر خدي وبابتا وكا من إشا صرع بيريا. أها. وتعاري كاريا منينة وكس تشوي تختورا قد. أتشو مسوري تختور. الفيدري تشوي تختورا. ناخذ الفيدي نتشو متشو مسوري. الفيدري أم خاص بيتري صد تختوري ملفرن. خدي أنا تشو مويدي بس أتشو مسوري. أها. سوري أوراقي محمونها سورينا وكس عاري كاريام ناكي وجاسي وياما وكس عاري كاريام ناكي. أزنا خوش مو بوكا من خوشن. أم هردو نخوشن. وكافي جوني شمارك. باشە دکتۆر فێدەرێنە دکتۆر فێدەرێنە سالم بيستن دكتور دقيقة زحمت نبا زحمت نبا. وين وين سويت؟ زحمت نبا برا. زحمت نبا. زحمت نبا برا. براي من براي من برا. زحمت نبا بچن جي خو زحمت نبا رجا دکم بچل جي خو باشە نەچن پێشیا کامیرێ نەچن پێشیا کامیرێ ئەف زندی ئەف پرۆگرام ملیۆنان ئینسان مە تەماشا دکەن بچن جێ خواروونن بچن جێ خواروونن ئەمێ محاولە بکەن هەول بدەن هەر کەس دەنگ بکە قەت قەت دختۆری مەهنەکی ئەنەکی جێ خوا بن. چ وە خواست بێژن کێفە خوا بێژن تا هەر جێ خواروون هەر جێ بیستن. بچەوێ دەرێ بچەوێ دەرێ زەحمەت نەبە وێ دای وێ یادێ بینن ڤر یادێ بینن کەرەم کە کەرەم کە کەرەم کە سەرچاوێم ڕۆژ باش ها بێژە از هاتمي من نجبونا علاجانا ساخية أو أقش عليكي وضع كمي نباشي مادي أماتني تشكي ما تني وحتاني نفرن بتشاندرا كدني نلفين ناغرات تشتكي ما تني وخزود دابو عندوا موظف تذكر إيرو زاد أو عالم هو مقول عيب قونا هر تش كدري أجري كامبي. نا نا تش كدرا كردستاني. سوري. ها. أجدر بيسي. دربيسي. أري. جارك دي جار مقابلة بمركز. سرچاوين أري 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 إن شاء الله بي كاريتا بك. نه زارو كي معنى باب تنه بيركن قستيه مدني قش زاروكن از مسؤول وانو يك جوان لما نانا از بري خدم كي جاني. اولا نزار. جمر قلت از مسؤولية سبي بيجامي ور از چونكو لا تقول من ده رجا يا أخي كاغتي ما خرابون ومن چون امان لفر. قلت كي ترجمة لا لبين اي خلكيني. ناكا ديجا چاندرك منها عيالا. واستعمال الام وبخلينا وجه دان ما. ونا اعتراف كرن. وبخلي ام جوج ان شاء الله وين هذا بيسا ودبينا ودبيسا ان شاء الله چهار سر. بخيراتي سر جوان. تمام. پێنج دقیقه ممانه ناوبرەکێ بدن. Lê deqeyekê deqeyekê ha ka yadê bibe yadê bibe xêratî ser çavan were vê derê. Hêdî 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 hêdî. Ha kerem ke. Pirsek min jî heye bi Xwedê lawkên berî sê meha nexweş ket. Hinekî bêdeng bin hinekî bêdeng bin. Navê nexweşiyayê hînox hînox şonlayên dixwînê de. Min tiştek fehm nekir ji vê nexweşiyê. Min bir raperî tiştek ji min re gotin îlaca î tune. Beş ji min re dibêjin îhtîmal heta 15 sala wê tim lê vegere. Ji min re gotin belkî hecime te di salê sê cara vegere. Ta salê sê min bir tiştê tiştek neda vî lawkê min ne sîrop ser hat elqandin wek min bir min anî. 15 roja ev lawkê min di vî halî de bû nezîf pêr çêbûye. Çend salî tu? Deh salî. Deh salî? Navê te çi ye? Heysem. Heysem. Ez fehm bikim eger îlacek heye musaadayekê me bike em dixwînê de gotin vayros e nek dibê na mena'î ye. Doktor Nexweşiyê navê nexweşiyê çi ye? Hînox Şolay ferferît Hînox Şolay. Hînox Solay Hînox Solay navek Şolay. Ha Hînox Şonlayn. Okey. Navê ev nexweşî navê ku ev nexweşî keşif Elmanî bi Elmanî. Alman e. Baş. Belê. Binê. Deqeyekê, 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 deqeyekê. Wer. Deqeyekê, deqeyekê. Deqeyekê. Doktorê li wî alî jî hûn jî agadar in ne ji van meseleyan. Baş. Kerem ke. Birayê min, ev bû sê sal e min ez li vê derkê me va keçikê min xweş e û zerê gurçik pê re gerek e. Bavik amil e û feqîr e. Dişixulê naşixulê lê dikê kê. Dixtor meşfayê Hewlêrê dibijê ku zere bikin îş bibê. Ku zere nekin îş nabê. Wellahî destî min nagînê kê. Tu ji Efrînê? Ez ji Helebê me. Helebê ser çavan. Sax be birayê min. Ê dibijê zere yanî derûyî dixwaze ku zere neke wê keçik bimirînî. Gurçik ez kê bikirim heq xwe deftera destê min nagîne kê. Wed'ê vê keçikê wellahî te'bana gelekî xertûm zikî wê dane û nav xwe yanî emeliyê xwe gîlte hebîye û baveka amle û pere nîne û ez bin deyn de me birayê min. Ez dixwazim misaedekî min re bikin û bo vê tiflê. Hebû sê salî min vê dekê ne min çar muqabele min mezemê re kirin wella tiştek neke. Hev teqerîrê xwe gîl vanin wellahî sibe dera dibêje anê xertûmê min dêşê. Yanî keçik gelekî teban e. Deng nayê. Zer'ê gurçikê jê re lazim e. Dibêje zer'e, zer'e, zer'ê gurçikê lazim e. Zer'ê gurçikê ji Helebe. Ji Helebê me. Keçik emrê xwe neh sal in. Ê darûrî zer'e pê re gerek e. Destê min Tu çiye tixtoran? Ez çima tixtora Çi ji te re gotine? Dibêje darûrî zer'e pê re gerek e. Pere ji te xwestine, çi qas xwestine? Ê dibêje yanî gurçikê ji derve bikirî heq bi defter e. Gurçik mesela gurçikê ye. Mesela gurçikê Tamam baş e, baş e doktoran bîstin. Herin cihê xwe, herin cihê xwe înşallah hûn çak dibin. Deqeyekê. Mam tu xêr înşallah. Çavê min û guhê min dibêje zim ez çima Hewlêrê. Erê. Ez çavê min emelîkê daniye nozdehê heyva di diwa ev sala werê. Ma ma ez ê emrê Tu çend salî deqakê? Guh û çav dêşin. Ez 80. Maşallah 80 salî ye. 80 salî? Wallah tu hîn ser xwe yî. Elhamdülillah. Maşallah tu li ser xwe yî. Tu ji ku derê yî? Qamişlo. Ji Qamişloyî? Belê. Tu baş ser xwe maye. Elhamdülillah. Temen dirêj bî. Xwedê ji te re dê. Qebd jî min re heye. Tamam. De baş e. Min got belkî emelî kin. De baş e. Birim xilas kirim û birim got welat te emrê te mezin e tê mirê ez tu ji bencê. Xwedê neke bimirî tiştek nabe. İnşallah tiştek nabe û çê bibe. Baş e. Em niha navberê didin. Baş. Baş. Te kerem ke biçe cihê xwe. Kerem ke. Ser çavê min. Baş. Deqeyekê. Deqe me mesele. Kerem ke were vir. Belê. Da hûn tenê deqeyekê, deqeyekê. Tenê zarokên xwe bêdeng bikin hinekî ji ber ku dengê zarokan tê. Ha, kerem ke. Yekem Çi derman e? Dermanê nexweş nanekirî. Awa xweşkim Doktor Saman. Awa emin seretanî nav xwînî heye. Emin êsta li lêre îlac dikim nexweşxanî nana kerî. Deng dikanê nekî bilind bikin deng. Êsta nexweşxanî na kerî derman nemaye. Emin li derê tînim derman gelek giran e. Heqî wî 1400 dolar e û bi xwe dizanin îşeke gelek zîîf bûye lêre îşeke nemaye û bi xwe min nayê qedandin yani min ew dermanî bînim her mangê 1400 dolar min ew dermanî min hez dikim yani misaedakê lo min bikin çarakê lo me bikin. û spasiya nexweş bêjî spasiya mudir nana meşfê nana kerî dikim. Tamam kerem ke. Ez. Ez nexweşiya seretana xwînê me. Ev çar ev du meh ez derman naxwim. Dermanê min tune ye. Û birê min nikarin ji min biqedimînin. Û zer'e ji min lazim e. Zer'e zer'e nixwa ji min lazim e. Divê zer kevim dewletê ji derve ez zer'e çêkim. Li vir tune ye zer'e. Û rehetiya min ser zer'e maye. Doktor Saman bê zehmetî yek deqe bes. Ewa telefon doktora got gelek doktorê meşfê rizgarî got wa emeliyat loye gereke emeliyat li Sêmayê nexweşxaniyê hikûmî gelek teklîf dibe heqê emeliyat sê defter e û sê defter hûn xweş dizanin yanî di sê deftera deh wereqe berneriye ewa gelek miştike em hez dikin û çara kilo me bikin yanî. 30,000 dixwazin 30,000 gelekî spas ev ê doktor doktor deqeyekê de binêr hûn gelekî zê gelekî nêzik deqeyekê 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 زرع نخاع زرع نخاع والله ez nexweşa sikerî me û dil min re ye niqis terwiyê min re ye şebake niha ji min re divê û xwedê ez her sibû derzîkekî dikirim erê her derzîkekî gelekî pera dikirim minezema nîne li mişteşfa nîne yê belaş xwedê ez diçim dikirim. Belê. Erê wala. Tamam. Kin deqeyeke me ma ji bo hûn hemû hatin vê derê we cî xwe berda. Deqeyekê piştre piştre deqe kerem ke kerem ke kerem ke deqeyekê deq pişt. Bismillahirrahmanirrahim. Ew çim xêrat nawe dikin. Êm seratanê xwînê û va teqîdê min Silêmaniyê wana birenê destpêkê cura ewil nexweşiya ne nekirê derman neda min giran bû. Ew ji Doktor Saman cura dido ez çûm cem Doktor Saman. Doktor Saman pilek da min got alîkariyayê bikin wê çaxê dûra derman dan min. Derman ji wê çaxê dest dibim heta êsta. Tamam. Bes wa ez gelek spasiya te dikim. Gelek spasiya te dikim. Kaxezê te ez nas nakim lê belkî gelek kesene dişin. Na na kaxezê kaxeza te hîn li ba min e min çanî wan da ciwamêra derman dane min. Bes doktor ez rehet nabim. Her cür'ê dibin, dirin, zîvire. Yani her her ez derman her ez derman dibim, her cür'a xwe dibim. Paştî cür'a xilas dibe, dibe digere tabiî. Xwînê min tabiî dibe. Yani dibe wextê cür'ê dîsa yani dîsa ev ev xidê evana nîn. Vedigerin. Xidê lempawî dîsa vedigerin wek berê. Gelekî. Tamam inşallah çê dibin doktor dibîsin doktorê me binêrin zemanê me nema. Tam zor zor deqekê deqekê deq ka rê bidin min rê bidin min ez biçim cihê xwe. Rê hemû herin cihê xwe. Herin cihê xwe na herin cihê xwe cihê deqekê Eme na zanî baş e tamam na na tu nadî a deyne vê derê deyne vê derê em ê bidin doktor. Em ê li vir em ê li vê derê tamam tamam tiştek nabe. Li vê derê temaşevanên hêja niha em navberekê didin navbereke Kurd didin piştra vê programa zindî ji kampa Kuştepe ji were berdewam dikin nexweş gelek in doktor jî li vê derê ne birêveberê tenduristiyê jî li vir e hêvî dikim gelek nexweş li vê derê bi riya vê programê werin dermankirin yên ku îmkan û derfetên wan tune ne belaş werin dermankirin navbereke Kurd didin dîsa program berdewam dike.